Zal Tokur, bi navê xwe yê fermî Nasir Tokur ku niha 42 salî ye, ji 5 saliya xwe heta 17 saliya xwe ji ber nexweşîna menejîtê li goyê wî dixe, her du goyên wî jî nabihîzin. Nexweşîn tenê wî kar nake, heman wext tenduristiya wî jî xirab dike û di 17 saliya xwe de ji ber nexweşîna goyên xwe 8 meh ji ser hişê xwe diçe. Nexweşxaneyê piştî 8 mehan ku emeliyata goyên wî tê kirin baş dibe. Hayalê min ev ya bû, çend hebena öğrenciyê min hene, ew ji goyê wan. Not û penç yüzde vî goyê min giran bû, yani tamamen deng nayê vî goyê min. Ev ya jî 85. Heya 17-18 saliya min deng nedatim min tabii. Nêzê 6 sal ez xestaxane de mam, ji bonê ku tedawiya xwe bikim. و نزه 8 ماه کتم سرمن کتا بیتکیسل حیاتیه 8 ماه پیوا از مچاوه و وکر دایکا من جمن باوه من جمن و مچاوه و وکر دسته من نوا دسته وانده اسره و دباریان سرمن و iş tarafa خواده da mucize ki bu. Yar feleke düşüm dumanı keleke halk alem bir aşkı hale temel evi dünyaya ez evdala kadira bu aşkı şigalu bir şida aşık evdila çavere şu bir yemelek zalum felek. Zal Tokurê ku birayê 17 xuşk û birayê ye, 11 ji wan bira, 6 ji wan xuşkin tîne ziman ku ew bi saya hewldanên bavê xwe tedawiyeke baş bûye. Lê piştî ku muzîkê re hevnas dibe, baştir û tenduristtir dibe. Zal bi nasekî xwe yê muzîkjen re bala xwe dide muzîkê û heta niha 3 albuman derxistiye. 5 saliya min heya 17-18 saliya min de deng nedatin min. Zal Tokur di salên dawî de dest bi ramedanên aborî jî kiriye û hem li 5 fabrîkayan ramedan kiriye, hem jî xwediyê kompanyayên çêkirina filman e. Nêzê dey 12 sal e zanin hem Tirkiyeyê de hem aliyê bölge me de müzikî mirî em bêjin yani. Hîkî projeyê min hebû, hîkî hayalê min hebû. Mugo ez viya başarmış bikim, bu xwedê bêjare ez ê dest bi îş adamiyê bikim. Bu 2 sal 3 salê min ez hatim li vê, ji İstanbulê ez hatim li vê. Müzika ku min İstanbulê me dikirin ez hîkî min got ez ava bi ara bidim, dest bavê miş. Ez hatim Diyarbekir ji Amedê yani insanê me hîkî faqîrin, îş tine, karboniya wan tine û ji ber wî awê min dest savêt vî îşê. û nêzê 150 insan li vê dişuxulin û faqîrê me pirin û ji ber wî awê îşê xwe migo îş û karê xwe, muzîkê xwe û sînemayê xwe û proje xwe ez vî fabrîkê de bi dest pêkim dewam bikim. Xebetkar lazım. Xebetkar illa wê Şirîkê Zal Tokur Weysî îletilmişî balê dikşîne ku Zal ji ketin û rabûnê hatiye û tîne ziman ku ew bi malbatî hevnas dikin û dê bi hev re hem ji bo xwe hem jî ji bo bajar û welatiyên xwe derfetên baş peyda bikin. em hevdû izdû de em nas dikin. Ez ji Mêrdînê me, welatê Mêrdînê me. Li vê Amedê jî xebatê me hebû. Em dibên li vê bajêr kê dixwîne, kê dişuxule, kê îş dide, kê ewya önemligerliyê. Ev zilam li vê de jî li derve jî ji bo hewldora xwe alîkarî kirî. Zal Tokur heta niha sedî zêdetir beste û stranan çêkiriye û tîne ziman ku wî zarokatiya xwe wek berastengekî derbas kiriye. Lê her tim hewla xwe ji bo astengiyan rakirinê daye û dê heta ku xeyalên xwe şêmber bike jî hewldan û xebatên xwe bidomîne. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.